دوازده مهی ترمهی پیروزباهی سرسالا و شورشا روجاوایه روجاوا و دمین داویه دا از دبیجن لگریم رازم بگره نزدیک 12,000 سال بریم حتی شورشا روجاوا belki zaman zemin minakayem bebêjin tipî û firtuna û zivistanan da derbas bû. Rojava bahara mirovahî ye. Gul û çiçekê xwe vekir. Temamî gerdûnê ra. Temamî milletê Kurd û rojhilata navîn û mirovahiyê ra vekir. Kid û emegekî inan ke bêhempa û dane ji bo wî ji bo pîrozbahiya sersala Rojava hatin vêderê. Tu Rojava TV şopîne nêrînên te pêşniyarê te derbarê qenata Rojava TV de. Belê. Mi gotiya Rojava salan em bibêjin xûn dirije li rojhilatê navîn da bi şoreşa Rojava û keç û xortên evladên milletê Kurd bi gelê milletê Kurd û Rojava da hakîqeten ji bo gerdûnê hemû rengên dibêjin ya goya bahara mirovahiyê hemû çîçek û gulên gerdûnê li Rojava da vebûne. Ji bo wî jî belê zextekî pir mezin heye em bibêjin hemberî Rojava da taybetî sîstemên kapitalîst desthilatdar îş û karê wanan xûn riştane zivistanê bidin berdewamkirinê lê feqet tiştekî amade kiriye hem teorîk hem pratik Rojava da hemû rengên dunyayê em bibêjin Süryaniye, Asûriye, Erebe, Fars e artık Ermeniye çi tê bîra we.